Dem baş, ez mamoste Ebdilezîz im. Branşa me kîmyayê îro me zagonên gazan yek bistînin. Em ê nexşeya têgeha îro bistînin zagonên gazan bi giştî. Zagonên gazan bi giştî şeş zagon cem me henin. Em ê zagona sereke jêr dibên zagona a nimûnî, a nimûneyî. Zagona nimûneyî hevdana pî di vê de yeksanî in di ar di tî de. Pî ji xwe dewsîn e. Dewsîn menê pênî pîvayê pir in. Atmosfîr e, milîmetra cîvayî ye, bar e, milî bar e. Vê jî ji xwe çi ye? Qebare ye. Vê qebareyê qebara me bi litre yan bi metra kûb e? Em çi dibin? Em bi litra dibin. In hejmara molan e. In hejmara molan e. Ar jî ji xwe xoceha a gazan e. Tê Pileya germahiyê. Tê pileya germahiyê em di zagonê gaza de tê em çi dibin em wê bi gelfin dibin. Çênab ne em wê Celsius bin û ne Fahrenheit wê bin. Em karin her pênc zagonê din ji vê zagonê derxin. Zagona nimûneyî dema ku em bên û P û T. P û T yani dewsîn û germahî govana xoce bin. Dema ku xoce bin ji xwe ar ji berê xoce ye. Zagona me dibe em karin wê bikin cem me dibe P P û T xoce ne. Em karin her du aliya bela bikin ser in wê bibe V li ser in wê bibe R T li ser P. Em karin bê dibe V ser N yeksanî R T ser P. Me got R ji xwe çi ye? Berê xoceh. Û li cem me jî me got P û T wê xoceh bin. Ev nerxaya giş bû xoceh. Dema got ev nerxaya giş bû xoceh em karin jê vila K dênin. Yani V nerxê V li ser N dibe K xoceh. Em karin li gorî vê zagonê bikin V yek ser N yek Yeksanî vê di do ser ên di do. Ev jêr dibên zagona Avogadro. Zagona Avogadro derdikeve ji zagona nemûneyî bi awayê inû dema ku pileya germahiyê xoce be û dewsîn xoce be. Em bên carî ser zagona min î a nimûneyî. Dema ku Dema ku em ên bikin xoce. Dema ku em ên bikin xoce tê wateya û hijmara molan xoceh be. Ez karim çawa bikim? Ji gorî vê zagonê ez bêm P vê dest her du aliya bela bikim ser T de wê bibe N di R. P di hevdanê vî ser T yeksanî in di R de. Me got in xoce yani hejmara molan xoce ye. Ji xwe R berê xoce ye. R nerxê 0 bihnok 0 8 di do ye. Ev ev ya giş dibi çi? Dibi xoce K ye. P ser vê ser tê xoce tê wateya em karin zagonê jê derxin. P yek di hevdanî vî yek li ser T yek yeksanî P di do di vê do di ser T di do di. Di vê de de ev zagona han em jêr dibên zagona a giştî. Zagona giştî hejmara molan tê tune. Zagona giştî P yek di hevdanî vî yek ser T yek yeksanî P di do ser vê P di do di hevdanî vî do ser T di do di. Ji vê zagonê, zagona giştî em karin hersî zagonê ê din derxin, zagona Gîlosak û zagona Şarl û zagona a Boyle Mariot. Dema go dema go vê xoce be. Dema go vê xoce be tê wateya çi? Yani qebara me xoce be em qebarê neyê guhertin. Tamam vî xoce be em karin vî ji her du aliya bibin. Karin vî ji her du aliya bibin wê zagonan bibi çi? P yek ser T yek yeksanî P di do ser T di do. Ev em jêr dibên zagona gî losak. Ev jêr dibên zagona gî losak. Em vegerin zagona giştî. Zagona giştî eger em P bikin xoce. Em P bikin xoce yani dewsîna me xoce be. Dewsîna me xoce be em karin dewsîne ji her du aliya rajêne. Wê zagona bibe V yek li ser T yek yeksanî V di do li ser T di do. Ji xwe ev zagona ha jêr dibên zagona şar. Jêr dibên zagona şar. Zagona boy jî çawa çêdibe dema ku ez pileya germahiyê bikim xoce. Pileya germahiyê bikim xoce yani germahî nayê guhertin. Ez karim germahiyê ji her du ala rajê me wê bibe P yek di hevdanî V yek yeksanî P di do di hevdanî V di do ji xwe ev zagon navê zagona a Boyle. Em vegerin. Zagona min nimûneyî em karin her şe zagona jê derxin. Em karin zagona Avogadro jê derxin diriya. Eno em dewsînê û germahiyê bikin xoce, ji xwe ar berê xoce. Em karin zagona giştî jê derxin dema go çi? Dema go em hijmara molan bikin xoce û ji vê zagonê zagona giştî eger me qebare kir goce zagona gîlyo sakmer derdikeve û eger me dewsî kir xoce zagona şalmer derdikeve û eger me germahî kir xoce ji xwe zagona çi me derdikeve? Zagona Boyle Marriott me derdikeve. Ji xwe anka em ê zagona Boyle Marriott de yani em ê zagona Boyle Marriott derxin. Di vir de em ê siringekê bînin. Siringekê bînin û em ê senga bînin. M1, M2, M3, 1, 1 kîlo senga, 1 2 kîlo, 1 3 kîlo. Di vê de de mercek mer heye. Divê ger pileya germahiyê xoce be. Dema ku ez ceribandinê çêkim ya ez çalakiyê çêkim divê pileya germahiyê neyê guhertin. Pileya germahiyê tim di yani nêzîkî 25 wê çêtir be. Pileya germahiyê di vir de nayê guhertin. Ez ê têkeliyê di navbera qebarê de û dewsînê de bistînim. Di vir de ez ê sê senga bînim, ez ê wan deynim ser siringê. Di vir de gaz tê de heye. Gaz tê de heye. Xwe di vir jî di pilekirî. Ava ya siringê pilekirî. Di vê de dijdê bila em sîromê tê de hewayê tê de be. Ez ê senga deynim ser deynim ser siringê ji bo bê dewsandin li gorî zagona P yeksanî F li ser C. Ji xwe li vir jî F li vê de di wê giranî be. Giranî ser S. Ev giraniya han ji kî de tê? Ev giraniya han ji senga tê. Ez ê vê deynim ser mesela anka ev kîlok ez ê deynim ser vir wê siringê daxe. Dema ku dadikeve qebara av hewa kêm dibe. Ji kî de tê? Ji giraniyê tê. Giranî yeksanî çi ye? M di hevdanî cî de yî. Cî ev ya jêr dibê lezîna kişana erdê. Lezîna kişana erdê yanî ev ev sengaya wexta ku kîlok be yanî seng kîlok e. Ez ê di hevdanî deha bikim wê derkevim min re 20 Newton. Ji ber ku F mena wênê pîvanê Newton e û S mena wênê pîvanê çî mitra a dam e. Dema ku ez bibînim ez kîlokê datînim ser siringê. Siring dadikeve. Di vir de mesela ez dibim 5 santî bû. 5 santîme ku bû. Siring daket bû çend santîm? Bû 4. Hat dewsandin. Dema ku hat dewsandin qebare bi xwe re biçûçik kir. Qebare bi xwe re çû kir. Ez ê vê sengê biguherînim. Carkê zê yek deynim. Carkê do, carkê çar. Dema ku mesela min got 1 kîlo mir derket. Qebare mir çi derket? 4 santîmê kûb derket. Dema ku ez 2 kîlo deynim vir ceribandinê ez ê 2 kîlo deynim. Tabi dir 2 kilo yani çi yani 20 10 Newton veya. Dema ku ez kîlokê deynim yani veya 10 Newton. Dema ku ez 2 kilo deynim ez di dua hevdanî daha bikim veya dibe 20 Newton. Yani giranî ji ber ino divê giranî bi Newton bi ne bi kîlo bi giranî ser rûber ev rûberê vir de ê go go hewayê dewsînim. Dema ku ez 4 kilo deynim Yani çel Newton. Her go ez a dema kîlo danî mesela bû 4 santîm. Dema gom 2 kîlo danî ez bînim qebare daket 2 santîma. Dema gom 4 kîlo danî ji xwe daket santîmekê. Jermadina em çi xuya dike? Bi zêdebûna sengê yani bi zêdebûna giraniyê. Dema ku her giranî zêdetir dibe dewsîn ser gazê zêdetir dibe qebareyê biçûktir tê. Yani dema ku dewsîn zêdetir dibe Dema ku dewsî zêdetir dibe ji xwe qebare biçûktir tê. Qebare biçûktir dibe. Di vê de de yani wek têkelîkê di nabêna çi heye? Di nabêna pî û vê heye. Di nabêna dewsînê û qebare de. Dema ku pî zêde bû qebare daket. Vê ceribandinê lew ez wê berova jî vegerim. Dema ku ez çar bikim di do ez bibînim wê qebare mezin bibe wê veger 2 santîma. Dema ez di dua jî rajimê ez yekê deynim wê vegere 4 santîm. Yani bi zêdebûna giraniyê qebare biçûçik dibe û bi kêmbûna giraniyê qebare xwe mezin dibe. Di vir de em karin zagonê derxin. Em karin zagonê derxin. Di vir de heger min got vê ji xwe qebarê ye. Têkeliya qebarê û dewsînê çawa ye? Yani têkeliya navbera wan de dijberî hevdûyî berova jî. Dema ku yek zêde dibe adin kêm dibe û dema ku adin kêm dibe ji xwe adin zêde dibe. Fe li vir ez karim deynim vê ev tê wateya rêjdarî. Rêjdarî. Vê rêjdariya wê bi pî re. Heger min pî danî ser yekê ev ya tê wateya çi û têkeliya navbera wan de rêjdariyek rast e. Bes ew bi xwe rêjdariyek ne rast e. Divê ez deynim pî yek li ser pî. Em ê vê pişkî şirove bikin ji ber ji ber lazim dibe ji zagona gişharin. An çiwa yani an ez deynê vî rêjdariyayê pîr heyî û vê rêjdariyayê bi yek ser pî heyî. Dema ku ez pî deynim ser yekê yani pî ev ya tê rêjdariya a rast û dema ez deynim yek ser pî ev ya tê a berovajî. Bes di vir de berovajî ne rast e. Ji ber me got dema ku dewsîn zêde dibe qebare kêm dibe û dema ku qebare kêm dibe dema ku dewsîn kêm dibe qebare zêde dibe. Li vê de de ez ê a çi bim a berovajî bim ne a rast bim. Qebare rîjdariya wê bi dewsînê re çay tê rîjdariya berovajî. Ev rîjdariyan eger ez wê bikim zagon yanî ez wê bikim yeksan. Ez wê bikim çi? Ez wê bikim yeksan. Vê yeksanî yek li ser pî. Bes divê ez çi lê zêde bikim? Dema ku rêjdarî bibe yeksan divê xoceha a rêjdariyê bê nivîsandin. Xoceha rêjdariyê. Xocaha rijdariyê ez ê bêm çi navê kê ye. Fe di vê de di vê dibi yek ser pî di hevdanî kî de li vir rijdariyê li vir bû çi? Li vir bû zagon. Di riya rijdariyê de min zagon derxist. Anka ez her du aliya ez di hevdanî pî bikim. Wê bibe zagona me pî di vê de yeksanî kê û ev em jêr dibin zagona Bol Mariot. Zagona Bol Mariot pî di vê de yeksanî kê. Yani di vê de di çawa dibe? Dema ku pî di vê de yeksanî kê be ez karim gelek nirxa deynim. Ez karim bêm pî yek di vê yek yeksanî pî di do hevdanî vî di do û yeksanî pî sê di vê sê û ez karim nirxê çar deynim ê pênc deynim şeş heta bi dawî. Heta ez bigêm dawî bes lê êm zagona de zagona ku a di çara ji min lazim a gireftariya de zagonek ez ê bêm pî yek di vê yek de yeksanî pî di do di vê di do de. Ev zagona han bi navê Bol Mariot hatî naskirin ji ber ku du zanyar zanyarê Îngilîzî û ê Fransî wan derxistin di riya cerbandina re. Ev em ê şîrove bikin. Pî yek divê yek yeksanî pî do divê do çi tê wateya çi? Inu hevdana nerxê êg û dewsînê di qebarê de tim nerxekî xoce ye û têkeliya di navbêra wan de têkelîk Yani tekeriyat nabêna wan de rijdariyek berovajî ne rijdariyek rast. Anka ku eger çawa me nas bikin diriya em diriya xêzkirinê de. Diriya xêzkirinê de em ê mînakekî bin em ê bên mesela pît vê de em ê bên nirxê wê heşt e. Ji bo em karibin nirxa derxin. Heger me got pî yek be ji xwe yê vî çend be wê heşt be. Ji bo bibe heşt heşta de. Heger me pî kir di do wê bibe di hevdanî çara de. Heger me pî kir çar, ji xwe veya bibe di hevdanî di dua de. Tim nirxê wan wê çi bin wê xoce bin. Anka çend nirx cek derketin cem me? Ez karim nirxekî din jî bibim, ez karim veya heşt bibim, heşt di yekê de yeksanî heşt. Çar nirx cem derketin. Ez karim wan xêz bikim li gorî Tewareya A, Y û X. Li vê de de ez bêm ez vê li gorî Y li gorî X bim ez ê veya vê li gorî P bim. Yani ez Y bikim vê û ez X bikim çi? P. Gelek nirx cem hene. Heşt bi yek cem heye. Vê heştê û P yek e. Vê heşt ez ê wan pille bikim. Li vê jî li heşt heba bi. Cem me heger vê heşt be ji xwe pî yek e. Ev pî yek û vê heşt ev xala yekemîn. Dema ku vî çar be ji xwe pî di do ye. Ev jî xalek. Dema ku pî di do be ji xwe vî çar e. Ev jî xalek di vir de ye. A ding vî yek be pî heşt e. Ev çar xalana eger me wan giyand hevdû xêzek xwar mer derdikev. Xêza xwar derdikeve ev xêza xwar tê wateya çi ev xêzkirina wê? Tê wateya in girêdana pî bi vî re têkeliyê navbêra wê de têkelîk berovajî ne rast ji ber ku rast baya divê çi mir derketaya divê wek rastekekê mir derketibaya. Dema wilo xeta xwar vî awayê han veya tê tê yanî wateya wê çi in û têkeliya navbêna pî û vî de Têkeliyek rêjdarîk berovajî ne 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 rast. Dema ku rast baye wê rastikek mir derketiba. Madam xwar veya çi mir derkeve in û rêjdariyek berovajî. Tamam, anka me zagona Gîlosak şîrove bikin. Zagona Gîlosak cem me vê yanî qebare xoceyê. Em ê qavekê bînin û em ê agirkî têxin bin de qab girtiye asê yanî qebara wê xoceyê. Û em ê. Barometrekê ji pê vekin. Barometer ji bo pîvana a atmosfî a dewsînê. Di vir de dema ku ez agir pêxim hêdî hêdî germahî pileya germahiyê bilind dibe. Dema ez bibînim pileya germahiyê bilind dibe ge el barometrê binarim ez bînim dewsîn jî pêr zêde dibe. Di vir de ji ber çi? Dema ku germahî zêde dibe enerjiya enerjiya molekulê gazan zêde dibe. Dema ku molekul enerjiya wan zêde dibe lêkdana di navbera wan zêde dibe. Dema ku lêkdana di navbera wan zêde dibe lêkdana ser rûberê ê qabê ê hundirîn jî zêde dibe. Ji xwe dewsîn çi ye? Dewsîn ew lêkdana a molekulan e ser rûberê ê ku ê hundirîn e. Di vir de her ku lêkdan zêdetir dibe dewsîn zêde dibe. Dema ku em agir vemrîn dibin de hêdî hêdî wê germahî dakeve. Dema ku ez dibînim germahî pilaya hêdî hêdî dadikeve jî ji xwe ez dibînim ser barometrê jî ku dewsîn pêr dadikeve. Di vir de ez dibînim çi bi zêdebûna germahiyê dewsîn zêde dibe û bi kêmbûna germahiyê ji xwe dewsîn jî kêm dibe. Yani di vir de ez karim bêm têkeliya di navbera wan de rêjdariyek berovajî bi zêdebûnê kêmbûn çêdibe û bi kêmbûnê jî ji xwe zêdebûn çêdibe. Di vir de di vir de yani aga heger min pî bir dewsîn rêjdariya wê rêjdariya wê rêjdariya wê bi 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 germahiyê re ez ê deynim tê yan jî yek ser tê ez ê deynim ji xwe rêjdariya wan ji xwe bi tê re ji ber çi ne yek ser tê ji ber rêjdariya wan têkeliya di navbera wan de rast e ne dijberî hev. Pî rijdariya wê têr heye. Yani vir tê wateya çi dema dema ez deynim têr vir çê nabe ez deynim yek ser tê. Dema ku yek ser tê be berovajî. Dema ku ez deynim tê yani rast e. Eger me rijdarî kir zagon ez veya bikim yeksan Wê bibe pî yeksanî divê ez çi deynim xoceha xoceha a rijdariyê. Pî yeksanî kê di tê de. Ji xwe pî yeksanî kê tê de ez karim her du aliya bela bikim ser tê. Ez her du aliya bela bikim ser tê. Dibe pî li ser tê yeksanî kê. Pî li ser tê yeksanî kê ev zagona gîlosak e. Pîl ser tê yeksanî kê yanî zagona gîlosak çawa em dibînin dema ku ez nerxê dewsînê bela bikim ser germahiyê nerxekî diyar mir derdikeve û rijdariya di navbera wan her dua de rijdarîk rast e. Ez karim anka wek xêz bikim vê bikim wek ez karim xêz bikim ez hijmara bim. Hijmara bim ez ê bim pîl ser tê ez ê bim nerxekî mesela ez pîl bim 10 bibim û ez tê jî Ez bê nerxê kê yekim. Nerxê kê yekim. Dema gon pî 10 bir wê germahiya min jî 10 bir. Ji ber go 10 ser 10 ji bo bi yeksanî do. Dema go ez ev pî ev tî. Dema go ez pî bikim 20 gerek germahî ji min derkeve 20. Ji ber 20 ser 20 nerxê çi bi? Wê yek be. Ez ê yek din jî bim. Ez bibim pî sî ji xwe wê tî jî sî. Dema ku ez dewsînê bikim 10, germahî 10 mir derdikeve. Me go yanî inu kê yeksanî yek be. Her sî nerxê me 10 ser deha yek e û 20 ser bîsta jî yek e û 30 ser sî jî yek e. Dema ez tewareya y û x bînim û ez pî nerxê pî li gorî nerxê çi tê ez bibim. Ez veya bela bikim mesela li vir 10, li vir 20, li vir 30, ev jî li vir 10, li vir 20, li vir 30. Xala min yekemîn 10 bi dehayî. 10 bi dehayî ev xala yekemîn. Xala min a duyemîn 20 bi bîstayî. Rastî bîsta zê bibim û vir jî rastî bîsta bim ev xalek. Xala min siyemîn sî bi sî, li vê de jî rastî siya, rastî sî û rastî sî bim ev sê xal. Dema ku ez van her sî xala bigînim hev, Dema ku ez hersî xala bigînim hev, nabîn wek derba din xêz xêzke xwar dike, rastik derdikeve. Dema ku rastik derkeve, yani tê wateya û tîkeliya di navbêna pî û tî de rijdariya di navbera wan rijdarîk rast e. Rijdarîk rast e û ne dijberî hevdû. Ne berovajî. Şu anka jî du giriftarî cem me hene. Giriftara yekemîn, eger gazek cem me hebe, dewsîna wê di atmosfîr be û qebara wê 500 mîlî be. Dema ku dema ku dewsîna wê bibe 4 atmosfîr, wê qebara wê bibe çi qas? Em dibînin çi cem me heye? Dewsîn cem me heye û qebare cem me heye. Germahî cem tune ye. Li vê de de em ê zagona germahî cem me tune ye, zagona a Boyle Mario. Di vê de zagona çi cem bi? Berî ez dênim çi cem heye? Dewsîna yekemîn pî yek di do atmosfîr. Li cem me qebara yekemîn V yek 500 milîlîtr. Dewsîna yekemîn di atmosfîr û qebara yekemîn 500 milî. Dewsîna duyemîn ji xwe dibe 4 atmosfîr. Û di vir de V di do ez wê derxim. Zagonan dibêj pî yek V hevdanî V yek di yeksanî. Pî di do hevdanî V di do. Ji ber ku germahî li cem tune zagon pî yek di V yek di yeksanî pî do di V di do. Pî yek ji xwe seyî di doyî di hevdanî pênsidî yeksanî pî çare di hevdanî vî di dod. Ji xwe di dod pênsidî hezar yeksanî çar vê di do vê di do ez ê hezarî bela bikim ser çara dibe hezar li ser çar. Hezar bela çar 250 dikin. 250 milîlîtr. Ji ber ku vê qebare min milî danî wê encama minî dawî jî milî derkeve. Dema ku ez bixwazim milî bikim litre ez ê bela bikim ser hezarî. Di vir di vê di do 250 li ser hezarî çi dike? Sifir bi hinok 25 litre dike. Sifir bi hinok 25 litre dike. Girftariya min ê duyemîn. Gazek heye germahiya wî sifir Celsius. Dewsîna wî sifir bi hinok sê atmosfîr e. Eger ku dewsîn bibe yek û nîv atmosfîr, eger ku dewsîn bibe yek û nîv atmosfîr wê germahî çi qas be? Di vir de germahî germahiya min ê yekemîn yani T yek Sifir Celsius. Li vir cem me sifir Celsius divê ez wê bikim gilfin. Fe li vir de T yek bi gilfin yeksanî. T yek Celsius zêdekî 273. Di vir de sifir Celsius sifir ez ê zêdekî 273 bikim wê çi mir derkeve? Wê 273 gilfin derkeve. 273 gilfin. Ji xwe çi ji cem hey? Atmosfîr dewsîn. Dewsîna min yekemîn P yek yeksanî sifir bi hinok sê atmosfîr. Ev her du nirxê min yekemîn. Nirxê min duyemîn eger dewsîn bibi yek û nîv tê wateya eno pî di do pî di do çî yek bi hinok pênc atmosfîr ji xwe jî germahî çi qas e tê germahî ji min tê xwestin tê di do ne diyar. Di vir de çi ceme heye? Dewsîn ceme heye û germahî ceme heye. Ceme qebare tune ye. Di vê de de ez ê zagona gîlosak bi kar bînim. Zagona gîlosak dibê çi? Pî yek li ser T yek yeksanî pî di do li ser T di do. Zagona gîlosak dibê çi? Pî yek ser T yek yeksanî pî di do ser T di do û li gorî nerxê cem me ez ê wan deynim. Pî yek Pî yek sifir bi hinok sê. Sifir bi hinok sê. Ji xwe germahî sifir Celsius min kir gelfin 273 derket. 273 yeksanî pî di do pî di do yek û nîv atmosfîrê li ser tê di do. Ser tê do. Di vir de ça ez çare bikim? Sifir bi hinok sê zê di hevdanî tî do bikim. Sifir bi hinok sê di hevdanî tî di do de yeksanî yek û nîv di hevdanî 273. Li gorî vê kişî ez ê wan hevdanî bikim bî awayî. Sifir bi hinok sê di hevdanî tî di do de yeksanî 273 yek û nîvê de xwe tî di do çi mir derdikeve yek û nîv di hevdanî 273 li ser sifir bi hinok sê. Sifir bi hinok sê û yek û nîv ez karim wan bi hev re bibim. Sifir bi hinok sê ser sifir bi hinok sê yek derdikeve û ev jî cem min pênc derdikeve. Dema ku ez pênc derbî 2730 bikim hezar tî di do derdikeve 1365 gilfin. Derdikeve 1365 gilfin. Piştî mir derket germahiyan gilfin derket ez ê vegerînim Celsius. Ez ê zagona xwe a sereke deynim. Zagona min sereke dibêje T gilfin yeksanî T Celsius zêdekî 273. Ji vir de ez T Celsius dixwazim. Ez ê. 273 bibim hêla din wê bibe çi? T Celsius yeksanî TK kêmekî 273. Ev mir derketî 1365 ez ê 273 ya jê kêm bikim. Ji xwe wê derkeve 1365 kêmekî 273 ji xwe 1029 derdikeve. 1029 Celsius di vir de min çawa kir? Min germahî ji Gelfin vegerand Celsius. Heta vir beşek ji wanaya me bi dawî bû.